Belê şeva xwe silav rêz û hurmet hêvîdar hûn ê baş bin. Silav rêz û hurmetê me jî ew Kurdê welatperwer, ew Kurdê welathez, ew Kurdê dilsoz, ew Kurdê ku dilê wî ji bona Kurd û Kurdistanê davêje. Em di rojnî, di demek û zemanekî gelek dijwar de derbas dibin ku li ser Kurda her wiha Welatê Kurda li ser Kurda her wiha mij û dûman û berf û baran. Ji cerga me bîr birî û heta niha me rojî xweş nedîtî wek netewa Kurd. Her dem em di nava tekoşerekî de ne, her dem em di nava berxwedankê de ne, her dem em ji hêla neyara û dijmina de tên eciqandin, tên pelçiqandin û her wiha di bin zilm û zora wan de ne. Bawer bike yanî nek ez vêya wek ji hestê hinka bi hestê hinka dizim na rastîk me ye vêya. Ha em berxwe berxwe nadin belê. Em şehîdan nadin belê em didin. Em bedela nadin em didin. E, yanî çi dikeve ser milê gelê Kurd me kirî em dikin. Lê dijmin ne yekî tenê yekî. Çar dewlet, sê milet, çar dewlet û her wiha dost û heval û û hogirê wan jî. Wek NATO, wek Ewropa, wek Rûsya, Skandinavya her neyse. Yanî vana 100 sal dewletê wan e û lobiyê wan e, elçikiliyê wan e, konsolosê wan e, karsazê wan e, zadûswêja û em rebenê Xwedê ka çî me ye, kî me ye. Em û em in. Em û em in. Lê dîsêk em xalis û muxlis bi dilekî pak bi welatperwerekî xurt em bi hev re bin. Bira hezar bavê wan î ew miriyê wan jî ji tirbê rabin, ew ewliya û enbiyayê wan jî ji tirbê rabin dîsê nikarin Kurda bitewînin. Lê mixabin. Ê herî derba mezin em dixwin, em ji destê xwe dixwin. Ew mesela klasîk bûyî klasîk kurmê darê ji darê wana em em derbas bikin wana ne gotinî. Wê çawa ez jî nizanim. Ev kurdna wê çawa bi ser kevin ez wêya bi rastî jî nizanim. Heqîqeten zor e. Ez bo rê îşev çi par bikim ka ez binêrim. Ji ber hêdî hêdî temaşevanê me kurdî jî wa hindik dibin nizam çima. Serdana Anqerayê piştî hevdîtina Abdî û Şêrî yanî Colanî pêk hat Şabanî rayedarên Tirk dîtin. Çima dîtin wê herin oformasyonê bidin. Lê ev hêlik rûyê madalyayê ye. Lê rûyê di ê madalya rûyê dî jî mesela ew xwefiroş û ew cahş û ew çeteyên ku jê dibêjin ji çetê tirka û ê me bi tirkî jî got biskaz du heb ji wan gi danîne jêr heta wê darbe bikirina. Ew ji bo wî ayî çûne lê Ebdî dikin bahane bira qet Ebdî bikin bahane ne mesele ye. Wekî demê çi ber par bikin. Erdogan û Bahçelî li ser qanûna çarçeweyê civiyan. Ew ji wanî biryara zemîna siyaseta demokratîk dibin. Wala xwişkê niyeta we baş e, niyetek baş e jî bi rastî jî û em jî tevlî vê niyeta we dibin. Em jî çi ji destê me bê em jî wek netewa Kurd alîkariyê em ê bidin û em ê em didin jî lê xweziya ev xewna me rast ba. Zemîna siyasî miyasî ji vê dewleta Tirk ne hêvî nekin. Na, ez ne di wê baweriyê de me. Ez ne di wê baweriyê de me. Ê wê çi bikin yanî ge çê nekin? Ew dibêjin em ê dawiyê li wan bînin, li Kurdan bînin, Kurdan terbiye bikin. Derdê wan, kulê wan, meraqê wan bi şeref bi namûs. Derdê wan ku ew Kurdan bi terbiye bikin. Çawa bi terbiye bikin? Hinka bitirsînin, hinka bi pera bixapînin, hinka bavên heps û zîndana, hinka jî nezan û xeşîm û dîn û berradayî bikin. Û hinka jî bi eroîn û kakoîna di kuçe û kolan axin. A herî xerab jî ew keç û xortê Kurda gi hînî derzî ya kirin. Ew derziyê gi. Tu çi jê dibêjin? Ê ê uyuşturucu. Çawa dibêjin ew uyuşturucu ya? Ew ge bixin xew ez wer bêjim. Heyf û xebîneta wan keç û xortê Kurdan bi taybetî di nava Kurdistanê de bajarê yekem Amedê, Batmanê bajarkê dijî hebû. Vana bûne hedefa dewleta Tirk, armanc û hedefa wan ku van Kurda bi esrar û eroîn û heşîş û û her wiha keçika jî berdû wan didin. Ez timî dibêjim sal 1980 dema beriya ku ew darbe çêbibe ew qîzê wek mankêna berbeyê dû xortê dewrimciya didatin. Bi keçika ew beriyê diqane dikirin û talî dixistin xefikê. Eyn îro li Kurdistanê wê siyasî û polîtîka xwe dimeşîne. Hinek dikevin xefika wan û hinek jî Kurd qet tawizê nadin ji tekoşera xwe, ji berxwedana xwe, ji netewa xwe, ji Kurd û Kurdistaniya xwe. Û hinek jî bêguman dikevin xefika wan. Nizam îro çima temaşevanê me kêm e ez wê jî fam nakim. Me şaşitî kiriyê, me bername parve nekiriyê lê li ser du qenala ez bernameyê em çêdikim. Zana TV yek û Zana TV di doh. Ez bernameyê dimeşînim ez wer wêya bêjim belkî par dibin yanî eger du kes bê yek li vir yek li wir ez wê di wê baweriyê de min 100 kes bê 50 li vir 50 li wir ji ber wî hayî ser du qenala me çêkir îro min bi hev girê dan qenal belkî ew jî dibe çê dibe ferq nake simer dibe arşîv em di vî xizmeta gelê xwe de ne Ez bawer dikim qenal rast e belê ka ez binerim bê serlêdana Kemal abê tişkî dibêjin zor çi dibêjin. Aa! Wey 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 Xwedê saet er qet hayê min ji vê saetê tune bûye û Kemal. Ez ê bigirim û ez ê dîsê vekim ez çer bikim bimîn di xêr û xweşiyê de. Ma min digot qey saet 10 ya de ya bû. Neyse em ê saet daha dîsê em ê bi kar bînin ka ez binêrim. Belê. Niha bi xatirê we bibexşînin. Adem, silav û rêz, keke ciwan, Beşîr, bi xatirê we silav û rêz û hurmet.